15 Şubat 1999 binavê kes nikare roja me tarî bike em tevayî şehîdên Rêya Azadiyê bi bîr tînin bejna xwe li hemberî wan dikemînin. Her wiha 27 salvegera kompla navnetewî yago di şexsê rêbera Apodê li ser gelê Kurd û gelê azadîxwaz hat pêkanîn em şermezar dikin. Îro jî wekî kompla du emîn êrîşên li ser Rojava têne kirin, em hem şehîdên ku di vê pêvajoyê de şehîd ketine bi bîr tînin û heman demê de êrîşên bi ermancê îbadekirinê em şermezar dikin.